Guhdarên birêz em berdewam li pêşkêşkirinî bernameyê Kurdî ji Radyoya 2000 FM. Hunermend Seîd Gabarî gihîşte Awistralya bo pêşkêşkirinî çend konsêran ku ew niha tev me ye ser xeta telefonê. Mamoste Seîd roj baş û spas bo dem û beşdariya te li vê hevpeyvînê ber her tiştî em dibên tu bi xêr hatî bo Awistralya û em hêvîdar in tu li rê zor neteebî rê gelek dûr bû naberê Awistralya û Kurdistanê ne wa ye. Bana çavê te me zor spas û silav bo cenabê te kak Mustafa û bo hemî guhdarên Radyo Sydney. Welahî rê dirêj e bes pa mirov berê xwe dide cihê xelkê mirov lê ew xurbet û ew zehmetiya ku ew dikêşin wexta mirov xizmeta wan bike mirov bi wê zehmetiyê nahesitin gelekî. Belê min ê rast e tê siba konserekî li bajarê Melbourne pêşêş bikî û her wiha li hejdehî mehê jî wê konsera te li Sydney be gelo te bo kurdên me li Australya çi amade kiriye û çi hez dikî bêjî? Xwedê ew yekemîn car min divê ez spasiya we hemiya bikim. Bi taybet kak Sekvan û kak Nadir ku bi vî karî hestane di rêka kak Mazinê Delal ve, Mazin Berwarî. Wekî îlaqetê binemalî min digel kak Mazinî hene, babê wî û kes û karê wî ew ewî dî ewan jî kak Sekvan û Nadirî di rêka Mazin re peywendî bi min kirin. Gotî xelkê me li Awistralya muhtacî konsêrta hindek ew ew xerîbî û xemê sala sal heta salê neşên nikarin bi hev û re kom bibin. Heke munasebek nebîtin. Xwedê serdemê Newrozê bû jî lê min nekarî ez bêjime mazinî û cemaetê ez nahêm. Min jî viya ez bêm xizmeta we hemiya bikem û sibe me gotî ahengek konsertek li Melbourne heye. Xelkê me li vê dirê kom dibe û li hejdê mehê jî bawer dikim li Sydney car dî em bibê xizmeta xelkê xwe. Bi rastî Seîd Gabarî ew Seîd Gabariyê caran e. Belkî tiştin nû ez bibêjim. Lê ez naxwazim bikevime metha û fesindanê. Bi tenê ya Seîd Gabarî ew e nameka ji Kurdistaneka birîndar bo xelkê xwe li xerîbiyê tînitin. Hêvîdar im ez bikaribim sebra wan bînim. Hêvîdar im ez bikaribim piçek xemê wan verevînim. Hêvîdar im ez bikaribim wan keç û xortê di me ku êvarî serê xwe datînin ser balgihê bi çavê hêstir bi xema dayik û bava, bi xema xwişk û bira, bi xema welatekî ku ku dûrî wan e bi hezarê mayla. Bêguman. Seîd Gabarî bikaribe xizmeta wan bike. Wê bo min şerefeka mezin be û şanaziyeka mezin be ku ez bikaribim du sê saeta xemê wan pê bidime ji bîr kirin. Bêguman, belê. Belê, ê min jî ji dil û can spasiya kekê xwe Mistefa û hevalê wî dikim ku li ser vê radyoyê zehmetek kêşan û bi min peywendî kirin. Hêvîdar im ez bikaribim xizmetkarekî baş bim kak Mistefa. Bêguman mamoste cihekî te yî taybet heye li nav dilê gelê Kurd de û te xizmetekî mezin bo vê neteweyê kirî û ev jî cihê serbilindî ye. Ez ê dema te zor negirim ji ber ku tu berî çend saetan gihîştî Australya û hîn westiyaye em ê li du kon konsêrê bi hewl bidine ku hevpeyvînekî dûr û dirêj tev cinabê we bikin. Eger dawî hezekî tiştekî din bo me bêjî û her wiha ez an tu westiyayî tu bikanibî parçak stran jî bo me û guhdaran bêjî em zor spasiya te dikin. Mal bi mal ez dengê xwe digihînim di rêka minbera we ya pîroz re mal bi malê Kurda qurbana çavê we me. Çavê zarokê we maç dikim. Ez gelekî kêfxweş im ku ez hatim nava xwezî ez zû dihatibama. Vêca ez ê trimbêlê de ez ê bendekî ji we re bêjim cama qefatê bira gav. Ez ê bendekî ji welatê te bêjim kak Mistefayê baxê xwe do baxê xwe do. Fermo a walla baxê do belê fermo mamoste. Gole narîne koçerê me çûne zozana dikin barkin. Gelî gundiyar û cîrana dewn rabin bi koça xelkê zelal re hevalkîn sebrê wax. Heger hûn ê vê jî bi min re nakin, hema min ji qatira pêşî re bi ser bar kin. Heger hûn ê vê jî bi min re nakin, bêjin rêka dûr e karwanî dirêj e, xencereka jarkî bi jara Silêmanî bînin. Û cavekê bidin kekê Mistefa Xelîl bila xencereka Silêmanî bijarkirî li ser dilê min dilkêleka xelkê delal gidî min bikujin min temam kin. Zor spas û silav û rêz bo te û bi. Her bijî û her hebî mamoste Seîd em serkeftin û serfîrazî bo her du konsulê te daxwaz dikin dubare zor û zor spas. Hûn guhdayên birêz ê we û stranekî Seîd Gabarî. Ev hevpevîn di sala 2009an ji hêla Mistefa Xelîl hatibû pêşkêşkirin.